ناشید توتار doğru haber. Em imtihana Gazze winda dikin. Ev 141 roje Gazze dibin bombebaranê de ye. Tê îfadekirin bombeyên ku ji teref Siyonîstên İsraîlê ve tên avêtin, ji bombeyên atomeyên hatin avêtin Hiroşîma û Nagasakiyê gelek tesîrdar e. İsraîl li ber çavên hemû însaniyetê qismekî alema İslamê ji holê radike. Gazze ji zû ve hatiye rewşa bajarekê wêran bûn û xirabê. Hejmara zarokên ku hatine şehîd kirin 10,000, hejmara pîrekên ku hatine şehîd kirin jî 7,500 derbas kirin. Ji destpêka şer û herbê vir ve her kesî sefên xwe eşkere kirin. Di serî de Emerîka hema hemû dewletên Rojavayî serok û wezîrên wan bi xwe çûn rejima îşgalê ya İsraîlê ziyaret kirin û destekên xwe pêşkêşî Siyonîstan kirin. Ev yek bi eşkere tê maneya destekdayîna qetlî am û qirkirina Siyonîstan. Rê ji bo qirkirinê dabû wan. Lê lîderên welatên Îslamê yên dibin binyeya teşkîlata hevkariya Îslamê de ne, encaq piştî 37 roj ji ser êrişên îşgalê ve derbas bûn civîn li darxistin. Lê çi qirarek mühîm negirtin û benav bûn. Helbet herkes çi li xwe tîne wê yekê dikin. İşgalkerê İsraîl û welatên Rojavayî yanî alema Xerbê ji bo beqa û hebûna xwe xelkê Gazê yên ku digel hemû bêîmkaniyan li dijî îşgalê şer dike û nahê li tesîra van dewletan li ser herêmê pêk bê ji xwe re weka tehdîtekê dibînin. Ji ber vê yekê dibêjin divê xelkê Gazê ji holê bê rakirin. Lîderên welatên Îslamê yên xizmetkarên alema Xerbê jî dibêjin xelkê Gazê ji bo îqtîdarên wan tiştekî kerîh û nebaş e. Ji ber vê yekê ew jî weka bidizî dixwazin Hamas û berxwedan ji teref van dewletan ve ji holê bê rakirin. Ji ber vê yekê îşgalkerê İsraîl her ku diçe har û dijwar dibe. Ev xelq hema êdî ji holê tê rakirin, qirkirin û komkujî li ser vê xelkê tê kirin. Kesên ku canê xwe xelas dikin, vê carê dikevin nav lepên birçîbûnê û li bendan mirinê disekinin. Ev xelq li ber çavê ümmeta İslamê rastî qirkirinê tê. Her roj bi dehan şehîdan defnê axê dikin. Cesedên zarokên hatine perçekirin, li ser ekranan li ber çavên hemû cîhanê tên nîşandan. Aniha hemû cîhan bi taybetî jî alema İslamê bi xelkê Gazê re di îmtîhanê de ye. Xelkê Gazê bi şeref, rûmet, cesaret, qehremantî û lehengî îmana xwe bi ruhê cîhadê, bi hemû tunebûna xwe, bi tewekkula xwe ya bi Xwedê re bi serketî mücadelê didin. Baş e ya mislimanên din ên li paş ve mane, ya lîderên ku xwe firotine, ya em li ku derê vê îmtîhanê ne. Mixabin em li cîhekê jî nînin. Sloganên ku tê avêtin, şermezarkirinê tên kirin, tu fêdeyê nade xelkê Gazê. Bi sloganên bimre İsraîl, İsraîl namre û navberên nade qetlîam û qirkirinên xwe. Kesên ku dibêjin Gazze xeta me ya sor e, gelo wê bibêjin çend zarok, çend pîrek hatine qetil kirin, çend bîna hatine xira kirin, çend kes ji tîbûn û birçîbûnê ji sermayê canê xwe ji dest dane, ma ev jî ne îhlal kirine. İşgalkeran her xet îhlal kirine, her muqeddesat îhlal kirine, namûs hatin hedef girtin. Rûmet û izzeta ümmeta İslamê hatibin pêkirin. Ma ji bo hûn rabin serpiyan, yan jî ji bo hişyarbûnê, ji bo li cem birayên xwe yên Gazeyê cî bigirin, ji bo desteka eskerî bidin Filistînê, hûn li benda çi ne? Divê İsraîla Siyonîst çi bike? Ka bibêjin, hûn ji çi ditirsin? Hûn li cem xwe aniha difikirin ku meqseda wan jî ev e, dixwaze Tirkiyeyê têxîne navşer. Baş bizanin ku ger kemîn û planên wan hene, kemîn û planê Xwedê jî heye. Bêguman dema wan fend û hîle li te kirin, Xwedê jî hîle û fendên wan pûç kirin û Xwedê ji her kesî bêtir hîle û fendan pûç dike.